Dema xweş be bînerên hêjan, îro şeşê tebax 2024 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hem yên li ser rasta herêmê û hem jî yên li ser rasta cihanê ku rû dane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend ser nûçeyên me. Artêşa Tirkiya dagirker bi balafireke bêmirov êrîşî baregeheke hêzên Qesedê ya li Çiyayê Kezbonan ya bajarê Hesekê kir. Dewleta Tirk û çeteyên xwe di nava şeş salên dagirkirinê yên li Efrînê de bêtirî 21 milyon dar birîne. Encûmena Bilind ya Dadweriya Iraqê tevê padê biryara girtina sê partiyan dan li dijî biryarê jî ji Şengalê bertek derket. Di nava Heft mehên destpêka salê de ji ber êrişên dewleta Tirk yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê 13 welatî şehîd bûn û nêzî 200 gund hatine valakirin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja ev ser nûçeyên me bûn û niha jî em ê berfirehiya van nûçe û gelek nûçeyên din yên ku me ji we re amade kirine pêşkêş bikin. Em Careke din ji herêmê dest pê bikin, ji êrişên dewleta Tirkiya qirker yên li ser herêmê dest pê bikin. Dewleta Tirkiya dagirker li Çiyayê Kezwanan baregeheke leşkerî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bombardûman kirin. Ji destpêka mehê ve li dijî herêmê ev êrişa sêyemîn e ku bi rêya balefirên bê mirov pêk tê. Artêşa Tirkiya dagirker li dijî baregeha Qesedê ya li Çiyayê Kezwanan ya bajarê Hesekê êrişek pêk anî. Êriş a dem dijî mirovane danê nîvroyê bi balafireke bê mirov pêk hat. Li gorî çavkaniyan taybet di êrişê de tenê zirarên madî çêbûne. Doh jî saetên beriya nîvro artêşa Tirkiya dagirker êrişî kargeha Golden Rose a li bajarê Hesekê Qamişloyê kiribû. Di êrişê de ziyanên li kargehê bûbûn. Kargeha Golden Rose yek ji kargehên zeytê yên li herêmê ye. Duê tebaxê jî artêşa Tirkiya dagirker bi balafireke bê mirov êrişî cihekî nêzî şirketa çimentoya li bajarokê Xanaserê kiribû. Ji ber bombardûmanê zirarên madî çêbûbûn. Artêşa Tirkiya qirker careke din êrişên xwe yên li ser binesazî û navendên xizmetguzariyê zêde kiriye. Ji destpêka mehê ve ji bilî topbaranên rojane ev êrişa sêyemîn e ku bi rêya balafirên xwe yên bê mirov li dijî herêmê pêk tîne. Bilê bînerên hêja hem wextî van êrîşên xwe yên dagirkeriyên li ser herêmên ku dewleta Tirkiye û çetên wê pêk tênin li aliyeke din jî sûcê şer pêk têne ku ew jî av li ser bêtirî milyoneke welatiyên li kantona Herêma Cizrê pêk tênin di êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ku piştî li ser Serêkanî û heta niha ev nêzî pênc sal in hema bêje krîza avê li herêmê bi taybet li bajarê Hesekê heye û dema ku vê carê bi rêya stêran jî tê xwestin avê ji bo welatiyan bê belavkirin ev stêrên ku hene gelek bi pirzîrêk in ku piraniya wan jî hema bêje zingargirtî ne ji ber zingara ku heyî nexweşiya li nava bajarê Hesekê û herêmên Hesekê bi taybetî gelekî zêde bûye, bi taybet zarok ji van ava nepaqiş gelekî ziyan dibîne. Nexweşxaneyên li bajarê Hesekê jî dibêjin tenê di meha Tîrmehê de 350 zarok ji ber ava Nepaqij nexweş ne. Bînerên hêja em niha li ser bîrên ava Hemayê ne. Wek hûn dizanin ji van bîran av ji bo xelkên Hesekê tê şandin di riya stêran. Wek hûn dinerin hijmarek stêr li vê dera hene. Ev yek ji wan stêrên ku avê ji bîrên Hemayê ji bo xelkê Hesekê dikişîne. Binerin, ev hindirê yek ji stêrên ku avê li nava taxên Hesekê belav dike wek çavê we dibîne, hindirê vê stêrê hemû zingar girtiye, ji xwe ev zingar jî hemû derbasî nava avê dibe, dema ku ev stêr avê ji bîrên Hemê digihîne nava taxên Hesekê, li hev dikeve, zingar û av derbasî nava hev dibe û piştre jî ji bo xelkên Hesekê tê belavkirin yan jî tê firotin. Bînerên hêja me ji ser bîrên Hemayê berê xwe da nava taxên bajarê Hesekê. Wek hûn dinerin ev ava bîrên Hemayê ne. Lê binerin rengê avê çawa sor ê, ji xwe dema ku derbasî nava hundirê vî xizanî dibe bêrtir gemar tê xuyakirin. Av ne paqij e? Na av ne paqij ti car. Tu carî ana her carekê ez xizanê xwe dadigirim, ez hinek tê dimîne, ez vala dikim ji bo gemara binîn giş here. Zarokê min giş ma ishalat wan bi wan çêdibe ji bona ev havê xanê. Xwedê wek niha we dît, av a niha we dît, ev avayê giş gemar di nav de yî, giş remlê, giş wek nihatê di nav de yî, av ebeden nayê vexwarin. Em bi hêvîn in ku hûn ji me meselen ava a Ferêt jî ku hûn bigihînin ev menatiqê êge alî te dî alî şemalê ew jî av bigihê wan, teb'an ew jî lazim klor di nav de be. Zarok pir tên bes zarokê ku zikêşî bi wan çêdibe, ishalat bi wan çêdibe. Eveya yanî hejmara wan bi şeklekî xas, bi şeklekî taybet hejmara wan pirtir e û nisba herî bêtir ew birine. Yanî wesetiyen, yewmiyen rojane yanî nêzîka 10 zarok tên bi nexweşiya zikêşiyê û ishalat û virşiyê. Û ev e jî bi derecatên mutefawit in. Hinek hene rewşa wan sivik e, heye ê rewşa wan î herî giran. Sedema wê nî a herî sereke ji ber ava gemar e. Ava sehrîca yanî ne paqij e, nayê mualecekirin. Bi taybet nexweşiyê zikêşê di meha çû din nêzîka 370 zarok hatibûn. Bi dagirkirina bajarê Serêkaniyê û Girê Spî, stasyona Elok ya ku av digihan bêtirî yek milyon û nîv kete bin destê dagirkeriya Tirkiyê. Pêre jî çavkaniya jiyanê ava vexwarinê ji ser bajarê Hesekê hat qutkirin. Ji xwe di encamê de bêtirî yek milyon û nîv ji ava vexwarinê bêpar mane. Di nava şeş salên ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê Efrîn dagir kiriye de ji bo guhertina demografiya herêma.